Êvar baş, êvar be xêr be. Selam aleyküm baba. Aleyküm selam. Kak Dila baba çerkî. Sağ ol, Xwedê te razî be. В этом выпуске вы познакомитесь с историей человека, который своими глазами увидел ужасы войны. Ребенок, который, как и тысяча других ни в чем не повинных детей, был подвергнут насильственной депортации с родной земли. Taksiye içtim ben de. Va avê va avê cor vêra Gonye vêra kahvere. Або, у вас такая сестра замечательная, вас так любит, прям от нее чувствуется тепло. Nexwanda min. Добрый. Bana böyle племянником. Bana tarkim. Rama Xodeleva. Rezuslav Tamaşavan Endalav, Gali Xuşkubra, Unsar kanala Romi Mugayev, Sar Sara Sar Çava Atina, Çava Hemisar Gunan. Ji Kazakistanê ji bajarê Almatê hezar slav em var hemiye re dişinin. Îro navbernameyê me apê me ye delal, kalomêra me ye delal. Apo navê we çi ye? Amêde. Amid. Hûn dikarin nûka bibin emrê xwe, jiyana xwe, dîroka emrê xwe ji bo temaşevanên me. Bira bi emrê xwe. Sala çel çaran 17 18 noyabrê bavê min çû der. Em hundir dan hûn kê rûniştine çû der hat got dayê xwe re got em hewiş kirine. Ku paşê em gir rabûnî. Gotin herî der li ber qêfû du soldat avtomatan ve sekinîne. Bavê min got merim der, bavê min re çûn dere, heynî ku çû tuwaletê hat ew lêrî sekinî bû. Em ber nedanî dêrkê da. Paşê sibe riyan da ku rûyek bû ku sebîraytî vêşî. Maşîne hatin nêvê milet pir tiştê xelverî hîşt. Ev kir em top kirinî havîtin maşînê anînî kobilêtê poyîz ber poyîz vagonan. Em havîtin vagonê êvarê heynî êvar gahanînin. Ekê de kaxbêrê de goniyê de çi miletê me ku hebû ku top kirin li batimê var kirin maşînê. Em kobilêtê bûnî. Ku ev kir vevxistinî poy şev ênêvarê kobilêtê de rabû poyîz. Ku Hûn çend sal bû vî çexê? 8 sal bû me. 8 sal. Erê. Erê. Hûn hûn ji roja îro hûn çend sal? Îro. Îro 85 86 sal min çû 86 sal. Maşallah. Xwedê emrê dirêj bide we. Paşê ev kirinî nika vagon ku tev girêda tê rabû daz hatî bakiyê sûtkak nîvê sekinî. Milet ev kir nika vagonê soldatan nerê. Nika ne ku yek ku dikî herî derskî soldat pê te tê. Yîne ku ekê da ka kavoy. Paşê ku hatî bakiyê rok nîvê sekinî got kim va bidin ser ekê paromê kişkan dikim çengin dengizê. Kaspî. Erê. Erê, ew rast e. Rast e da ê ku ê ku gotin da. 20 li nizam bûm rast e ne rast e. Ê ku milet got da ku dikin ek bikin ku boy vê nare. Paşê êvar ku bû xeber hat ku Srednî Asyayê gi valê qekestin xelk gi qirbiye em gotkin herin. Rabûn hêdî hêdî poyîs nika yek tê da hatnî. Ji wêrê ku rabû bakê ku tênî hatnî pirê da nika derkê ku pirek be nîv saetê ku sekinî seda milet tere der vir de de soldat avtomatan ve tipê dedigere. Ebedî netida ku tu wa herî ya wa herî. Nikarî. Na paşê îko tu mirin zanî çi dikirin? Du soldat nasîlkan ve hatin ê mirov herkî top dikirin û tu birin ku kuda tavîtin qe kes nizane. Hopşî bi te re bibêm çi em 18 noyabrê zû de ketinî rê 29 dekabrê Taldikurgansk oblast Gvardeyski rayon bûnî em. Oy dêl ku ev kir va Bîre we tu giş heye erê. Erê. Erê bîre we giş hûn xwe bi çavê xwe dîtiye. Ê ku ku xe kiriye da bi xe dî. Paşê yek bû çiqa ku ek bikî bêl. Mînê pêz da topkirinî birin yekê milet pir tiştê xîşt şiko şekir hilda çima taze bûnî çekê welatan alivira sala çel çaran çi sar bû zanî û maro zivyaskî birtbû. Paşê em parkirnî maşînan ber Kîtayê ve nîdeyîje Kîtayê Lêrê gundê Taldêk Burgansk oblast Gvardeyskî rayon selo Araltîbê em birnî wêrê. Li wêrê em kirnî wekî şkolê de gohonkî kirin ekê û paşê ku raspredîliyet kirin da kîm kîrê ku der şûn hebû kirin wêrê. Li wêrê Of ya Allah. Giran e ev. Paşê ekir li wêrê em ekirnî şûnik dan me em sê mal kirnî odakê hûn kîra çûng bû. Girt serevnî. Paşê verkî ek bû nikal Kazaxstanê ne da. Ême kamînda êko esker da ranînî bû kantojinî. Xwedê bela xepî wî de ku qe nemîne nîkî kêm ke. Wa em ber netanî der van ka zivira nikan herî mayke ha. Ku tu çûy tî be lîşalî kuskam xilêbe. Ew na payokê te netan te. Paşê ek bû hey niftera bebem kamînda nika ku êvar tu bû da em tutkî dam dinî tu hat gişik wankî tendirî bixe timjirî ku hene tun ku kes tuniste gişik radkirin ser xe ku li kuye va meriyê ve. Xwedê vê dinyê pê da apê min ser limiyê ku tere ser limiyê em çûnî me derve tilîst ku ew tê se me digot limiyê xe bêl. Nimêj nadine. Ne ne tişt ku ho werkî neqa zot kirin ku wê nîvêrî tînî kemo. Te re bibêm çi heynî sala pênce û sisiyan milet wankî kiribû heke. Dikanî bigerî der berkê. Gişik ekê wî de bû. Gotkî biçaskî têbate. Bav û diya we ji te we hatine sax lê bav û diya we ji to re hatine. Mere bû da mere bû erê. Ku e kir sala pênce û sisiyan Stalîn ku mir pênc mardê Malinkov kirinê. Ku em li va Kazaxistanê skê da woqa nalo ku rûnê rûndkî pêdî hêkatkî pêdî postkî pêdî miletî xwe nêzan tu mire tu pêdkî agent pir bûn agent. Got pîne ku te te ek nekiriye tu be nekaz olî ku va çima te naniye. Paşê ku Stalîn mir Malinkov kirinê va ek vekana hildan nalog hildan. Milet nixitkî nan xwar. Heynî wê wextê milet nîv nîv bal û galot nî xedî li pêçkî bê. Ey paşê ku ek bû sala pênca û pêncan em bin destê kandîdatorê hatinî der. Em ek kirinî pênca û şeşan bavem geylet kin herî welatî xe. Herî ku welatî te li ku ye? Vira welat bû. Evet ha. Ey pêşkî bêl. Ve millet nîvi ê pirî nêzan mir. Xwarin tune bû. Payê ku te dan vîka pariyeke te da te çi kire bes e. Saldat pariyek te da te te pa. Wek bû verkîna verkî ya Rebî şukir. Navê bavê min Alî bû. Diya min Silto bû. Birê min Alî û Silto. Erê. Birê min Husî, Misto, Oso. Ez. Lê navê we çi ye? Navê min Amêd e. Amêd. Erê. O Amêd paytexta Kurdistanê Nexşistanê. Zanin? Stolîtsa Kurdistanê Amêd. Ey. Ferkî Çend zara we heye? Ê min pênc in. Pênc in. Qîs qor? Sê qîs du lavin in. Erê. Na ta torina we çend torina we heye? Vay vana. Torina bram û bujene. Ha uje Esna gelek kin perin û nikarin bibin. Erê. Lê maşallah. Maşallah, maşallah. Xwedê dewara. Давай, баб, вы самое интересное не рассказали. В 16 году, когда он же меня зашел, он полетел у нас на родину, он все места Умолчал лапу. Ну, Giski bibe me sare şanzdan torne xeve bre gure vieve go apo go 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 çun go men velat ne diye go haydi rete bidin. Go ver haydi tera go bem go reme bide me go haydi. Çend sala welatê xwe nadîtî erê. Erê ho kim go. Esrêj derket ji çavê we. Neketli. Derket gelek pir derket. Pir. Pir derket. Çûm mala xwe hemê xwe min dî ki min geh rêwî da wî gel da vekî. Lê hûn çûn gundê xwe de çûn. Dîtiye bi çavê xwe. Neçûm cî mala xwe min geh diya lêrê dika jinkek yaşemî dibe mêrê xwe miriye kurkê xwe tenkêne ew tirsiya ku ez hatime çi. Min got ez vê hatime şez malê xwe bindirim terim ez xwe vira nasekinim. Evana yanî roja îro miletê me gelek dibêjin evê derê evana giş ditirsin Kurdên me kurmancê me eger tên rast ditirsin erdê me Ew ditirsin ku yetkî biqewtînî tişkî bikî. Me em çi kê? Îro em çi bikin? Çend sal heftê heştê sal biriye ku çi kê herî verê? Dîsan ji wê derê çi bû? Красоту опишите, как вам вообще? Çi описывать ku welat есть welat. Welat есть welat. Ez nuka serva dinirim esrê ji çavên derdikevim. Welat êsana ji bo dilê me germ e erê. Erê. Çûm wêrê çûm camiyê xwe wêrê. Camiye wêrê sala 1646an çêbiye belkî li dîwêr ve zeliqandiye. Destpor dêrê. Er belkî ber dîwêr e. Çûm welatê xwe çûm malê malê ku bavê min lê bû li wêrê. Çûm Batimê pir caran geriyanî. Hûn hatin bîriya we ji giş hat erê. Вспомнили все там. Я не забывал. О, сильно. Апа сильно. Да, он когда поехал он в ту мечеть, он даже вот он с моим сыном ехал, он до мечети сам дорогу вспомнил. У меня мурашки он по даже, коже. даже в мечеть сходил туда. У меня мурашки по коже. Это сколько времени, да? Вот Да. скольких судеб поломали. Ну, как бы ни было, слава Аллаху, Аллах вам позволил поехать, увидеть, да? Да. А сколько люди не уехали, не увидели? Ye toy belki belka А вы по профессии кто, бабо? şoförüm. Шофером? Какую машину водили? Машина mezin açu. Черную Волгу водил. О, Собственный. Да, работал там. он Ле, как- шофер шофером не мог на Волге так, собственно, Газик в то время. Ой. Он 40 лет в колхозе проработал, да, пап? За 61 по 2007 год в одном колхозе работал. Здесь уже сколько лет вы как на пенсию вышли? Да, я уже не помню. Да. А кто все помнит детство? А супруга? 58. Нет, мэр. Вчера Махуда. Sala nod yekî. Oo, si sal beri. Erê. Hûn nazewicîn? Ki bizewicim va kurê min ki lazim in. Erê Ez rast e. vay xatirê kurê xwe pêçkî. Yekî bînî nika diyê oz kurê xwe nake. Erê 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 rast e. Ez êko zanim ku ez tibêm da ku ê dîn ke kê be ke ew biksî bigirî ew sikî bigirî pem çi lazim e. Lûçî tenkê bisekinim zêrintir qetiştine. Zan kurmanc dibêjin mêrxwaz. Yani мужчина. Erê. Он самый настоящий mêrxwaz апо. Ради своих детей свою жизнь, считай. Это посвятил жизнь детям. Детям, da bibim çi. Pike lazım bela bê. Erê. Pir dora hevalê min hebûn pir ku zewicîn. Oğlu şaxê xê. Xwe me hesana dixwaze zewic erê. Erê gi derma daxîn bû çû tenkê ma. Hûn rast kirin. Rast. Pêşkî Xwedê rê keskî nede. Çunku me dîbû zanî Xwedê rê qe keskî nede. Cîsin Capo ji we pirs kim. Yani cahil heye cahil ama. Cahil çi bikin? De çi dikin bira? Совет, наставление молодым. Ê tu bêm ku re bixwînin çi lazim e nika şixul tin tiştin xwendinîskî naxwînin ku bixwînin pir rind e. Erê. Xwendin lazim e terî ku bê xwendinê nabe. Sibe, eh du sibe belkî umir tere. Umir dere, erê. Ro na umrê te nasekine tere mîna avê. Mîna avê dere, erê. Erê. Diçe. Nika va dilê min ku bibe da dilê min teşe. Vir pir nikam bigerim. Wekê min ê ku herim welata dîsa. Mirim herim lêrê bimirim. Xwedê niyete we qewil bike. Dilê we dixwaze herin bira Xwedê bide we. Ez ji vir andiya nikan bigerim ku. Dil kurmancin epas neştûke. Ez zanim da. Ez tibêm da. Eger dilê we dixwaze here, gerek here jî. Demîş nabim nikan bigerim da. Ku tu çû virê kî bigerî. Niçon rişîce. Ez pê xwe re hildin wê derê. Tev ez pê bigerim. Çe bikim? Da li verê hest tun. Tune? Tune. Batim çera bîye zanî. Qe ê kevin mal qe mal kê nabînî. Gi Turk kiriye kefê xe gi Turk çêdike. Gi Turk in tu da. Çêlek melek tune mîna kurmancin neduşin. Ew kurmanc hekin ha ne bacê ne ku batimê de ne var. Çiyan ber ber batimê ne. Da bû. Dilê dîsan ji dixwaze tiştekî bibe. Çi dixwazî bibînî. Sağlığı ve dixwazim. Dixwazim derê çayê çaykê bixwin. Her Xwedê ji we razî be. Gelek spas apo. Сейчас я вас. Э, красавица, тебя как зовут? Софика, Сегодня мы узнали еще одну курдскую жизнь. Узнали историю о том, как человек спустя 70 лет разлуки с родными местами приехал туда и своими глазами увидел все красоты и тепло тех мест. Я боюсь представить, каково это – уезжать, покидать родные места под дулами автоматов, будучи ребенком, а потом, прожив целую жизнь, спустя 70 лет, вернуться туда уже в преклонном возрасте. Это видео будет жить вечно, когда уже не будет нас. Пусть мир помнит и пусть мир не забывает, какие ужасы пережил курдский народ.